Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba em dilê were te. Qurbana va çemê Diyarbekir. Dest û hestê we sax bin. Êvara bi xêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM. Yên li me temaşe dike li ser weşana zindî Bûyer Erebî êvara bi xêr be û kesên li me guhdar jî dike bajarê Qamişlo û derdora wê jî êvara bi xêr û xweşî be. Em hêvî ne ku xeleka me ya îro bi dilê we be, cihê razîbûna we be. Em kêfxweş in îro Niha û li me guhdar dikin û li me temaşe dikin. Du mêvanên ezîz li ber dilê min îro di hundirê stûdyoyê de ne. Em hûn em ê bi xêratina wan dikin ku ji amûda çavreşa hazir bûne di Qamişloka Evînê bi her du amûreyên xwe yî kevnetor û ji çanda me ya kurdî îro Mehmûd Bavê Kerem û Mihemed Bavê Ezîz di hundirê stûdyoya Bûyer FM de hazir in. Wan bi xêr hatin ser sera û ser çava. Gelkî bi xêr selamet tê em spasiya we dikin. Bi xêrê de înşallah. Û em gelkî kêfa me tê wexta gi îzaeyê me wilo çê dibin û şixulê me pêş dikeve em gelkî kefa me tê û em gelkî bi we kêfxweş in. Di îro hûn jî vê xizmetê ji me re dikin. Ev jî tiştî ne hindik e vaya. Gelekî bi xêr ser çavê min hatin. Apê Mihemed hûn jî bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te bê û tu sax bê. Ehl û sehlen û gelkî em serbilind in bi vê bi vê alîkariya we ku hûn me jî dikin û bi bi vê kêfxweşiya ku hûn didin me jî. Yanî ev jî kêfxweşiyek e. Em kêfxweş in ji xwe erkê me ye ku em guhdar û temaşevanan Ji vê saza xweş, ji va kulturên me yî çanda xweş em bêpar nehêlin, zanibin ku yenî hîn jî kesek heye xwedî li vê amûreyê derketî, amûreya zirnê, amûreya daholê, defê wek em dibêjin. Li bayê saetekê em ê bi hev re bin, her du mêvanê min jî îro ez bi wa kêfxweş im. Hêviya min ji we ku hûn lîka programa me bi parve bikin ta ku dost û hevalê we ji vê xelekê bêpar nemînin. Bernameya Milk û Saman e. A hûn lê temaşe dikin, hûn lê guhdar dikin. Bernameyeke heftane yên tê de em rewşê davêjin, ruhniyê davêjin ser kulturê me, tenê ew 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 kevneşopê me, dîroka me yî kevn, çanda me ya xweş û resen, bingeha kulturê kurdî li ser vê masê di hundirê vê stûdyoyê de em ji bo we pêşkêş dikin. Hêviya me ku bi dilê we be, ji xwe yên ku bixwazin yanî muşarekê bikin, hûn dikarin programa me bi par ve bikin li ser rûpelên xwe yî taybet, wê cihê razîbûna me be û înşallah wê ev bername jî bi dilê we be. Hêdî hêdî wê axaftin hebin, hêdî hêdî wê stran jî hebin, wê hûn ê ji me strana bîzin. Em hêvî ku hûn kêfxweş bin. Derwêş Ebdulezîz silav ji bo te û rûpela Ez bawer im Sefa Sefheta Sefa wel Însaniyê jî silav ji bo we. Her du hevkarên min jî li pişt kontrolê destxweşiya wan jî dikim Arîno Palo, Hîloz Elî kedekê baş ew jî dikin ji bo ku wêneyekî bedew pêşkêşî we bikin û dengekî xweş jî diyarî we bikin. Hûn hêja ne lê em jî dixwazin ku hûn jî alîkariya me bikin ta ku dost û hevalê we jî tev di bi vê xelekê bê par nemînin. Em ê bi xêratina her du mêvanê xwe min careke din jî mamoste û ji xwe mamê Mehmûd zirneya xwe hinekî tu ji me re li ser biaxivi çend salê wê li cem te yî? Xwedê silav û rêz zor tev darê ji temaşavanan tev darê. Xwedê zirna min zû de yê teqrîben dor 30 salê wê çêbû cem min. Maşallah. Îca zurne li vir nemane, zurne bi xwe li Tirkiyê ne. Evaya camêrekî wexta ji min çê kir, Ebdulletîfê Mele Reşîd bavê Yasir. Hostakî heyat bi xwe hosteyî. Ji vir bû, li vir bû yanî? Ne, ji Amûdê bû. Ha ha, li Amûdê bû. Îca ji min got çi zurna te tune? Min got wela tune yî. Got ka were ez ji te çêkim. Ê kuro tu zanî çêke? Got wah tu ka ji min bîne. Xwedê min zurnak bir cem wî. Li gor wê ji min çêkiriye. Wek wê derketiye. Wek wê derketiye. Îja ew zirna min î berê a Evdo bû. Evdo berê li Qamişlo çê dikir yekî ermenî bû. Ew zirna xweşî çê dikirin. Îja piştî ew çû kes nema li vir zirnê çê dike. Ji darê çi çê dibe? Evana ji darê mişmişê çê dibin. Hesren divê tenê wilo bi darê mişmişê çê dibin. Tenê ji gelek dara çê dibin bes darê mişmişê bi sewt e. Dengê wê xweş e erê. Belê. Me hên me bên ser daholê jî ser defê jî wê apê Mihemedî ji me re biştexile. Lê em dixwazin tiştekî din jî diyarî guhdara bikin em baş axivîn. Em ê tiştekî din jî ka bê hûn çi diyarî temaşevan û guhdara bikin. Walla em li gor kêfa wan ew çi bixwazin em li gor kêfa wan. Helbet lê ekîd çi hûn çi diyarî wan bikin wê bi dilê wan be. Ka me stranekê ji wan re lêxin. Dibe kerem bikin. De hawar delal, hawar delal, hawar delal. Lo tu delal alî. Emîna qurba heyra min e digo çem ji çemê wax lo bişê êriyê Delal qurba heyra min e digo dilketin xweşî ezîzê ber dilê min o her sê salê lo bi ciwama aniyê Zewac xweş e li zozanê jorî lo bi koçerî De hawar delal hawar delal tu delalî kuro. Emîno sere min qurbano min ê digo ev çi silavak te şandiye lol ser silava ave Wezê rabim silava delalê ber dilê xwe têkim qutiya zîvî bavê keremeyem lo dev zirawa avê De piştî Emîn Ehmed bavê Şikrî swarê sîqa maqûle rima mehramê ra li mehram bi bavê Ezîz lo bi ti kesa avê De hawar delal hawar delal tu delalî kuro. Emîno sere min qurbano min ê digo welwîzînî wax lo tilvîzî înî Eşxera mala xwe derewezê bû bamaranekî ji wan nanê lo hingivî înî Min ê xwe baveta ser dev û lêvê Emînê Ehmed bavê Şikrî swarê sîqama xulê rima lo li xurî înî De hawar delal hawar delal tu delalî kuro. Spas ji bo we jî dest xweş. Hinekî me xwest em. Dengê te dinê bî inşallah ya Rabbî. Weşiya te yaxî. Tu sax be. Tu dihêlik bi zor kêfa me re lê bûya. Sax be, wî sax be nerevin. Ama inşallah bi dilê guhdara bijî me xwest hinekî lo yanî hin stran jî hebin hin jî. İnşallah inşallah inşallah. Yanî lêdana daholê Hinekî jî bi zir nebe. Em kêfxweş in ku temaşevan tev dijî inşallah cihê razîbûna wan be ev xelek. Ji bîr nekin dixwazin hûn lînka vê programê bi parve bikin, muşareke bikin li ser rûpelên xwe yî taybet ji bo dost û hevalê we tev de ji vê xeleka xweş, ji vê şevêrka xweş bêpar nemînin. Inşallah em mêvan in sivik bin di şevbêrkên we de kesên li Ewropa, kesên li dervê welat silavê me tev da ji we re ne. Her du Mamên delal îro li vir hazir in, Mehmûd Bavê Kerem. Û Mihemed bavê Ezîz jî li vir hazir in. Em bên hinekî cem bavê bavê Ezîz jî behsa dahola wî bikin. Ji çi tara wê bi kar tê, çi çermê wê ê çi ye, şivê wê na, ji me re ser wê biaxive. Ma tara wê terê berê mexmer hebûn, mexmer. Erê. Mexmerê mas hebûn. Belê. Mexmerê mas hebûn, îja wexta em li xwe diheyîrîn, em va ne şorê kirînê em ê em ê herin bişînin filan derê berê berê me bi na. Ma ew mexmer tanî û pîreka berê ev eyarê ê pes, pes pê dew dikiran. Rast. Ji eyar paqij dikirin, hazir dikirin, cahiz dikirin, spî dikirin. Wê em ê biçûya daweta kê baya, me digot ka eyarê defê qetiyayê wê yek ji min bida me, me yê lê sar kiraya. We baya jî ben, hey Allah ben berê jî benê mû hebû. Benê mû îja kes nema pîrekê berê nemanekî bû an bihûne. Erê teşiyê birêz û çêke. Teşiyê birêz û ay nemayî. Benê hazir e. Em ê bînin li malê çêkin hazir bikin û em ê lê xwe. Ev jî Gopal e. Şivik zirav û yek qalind e. Ew a çi ye? Evaya şivka zirav e, evaya a qalind e. Erê. Wexta hema ara wek bê ma destek tenê deng jê tê. Deng jê nayê. Gibû di dest li çep gariqê deng jê tê. Evaya jî yek yekê vedigerîne. Aha. Yek yekê bi erebî jê dibên dum û tek evaya erê. Eywa. Pir xweş e. Li hev vedigerîne. Şiva wê çî ji xêzeran e çî? Evaya hêzeran e. Hêzeran. Û ev jî hêzeran e. Aha û ê zirav e. Nerm e, tar e, tu carî naşkî. Naşkî. Û vaya baş e. Hêziran baş e. Ev çermê wê sist dibi carê di havîna de. Tê bîra demên berê di dirbekê cild hebûn germ dikirin. Ev hûn çawa dikin? Germ kirin jêr navê. Di havînî de tim jî diyayî ye. Aha. Havînî germ e. Germ e. Zivistanî dicemidê, dinya dicemidê, cew dicemidê, di ritûbet be, Erê. ew jî sist dibe, em îja vê ortayê vedikin nava wê. Erê. Û em wê dijdînin, dijdînin, dijdînin heya giştikî ortayê car dilê dibûn. Baş e. Dibû wek dilê te bixwaze. Pir xweş e. Em tiştekî dî ji we bibîzin bavê Kerem bi dahol û bi zirne vê carê. Kerem. Em wek tereba cumhur in. Wek şixulê çi yanî? Wek şixulê dîlana. Bê berê em em ê em ê ji serê sibehê dest pê bikin got çil serê sibehê lê diket di daweta de. De îca serê sibehê wê bihatan rû me dawet. Îca dawetê berê ne wekî anha bûn. Dawetê berê sê roj çar roja me lê dixistin. Me carekê me 16 roja li gundekî lê xist. Maşallah. E. Îca Berê kert mer tune bûn. Xilas bûn. Erê. Xilas wê biçaya mesel ji axê gund re, ji muxtarê gund re ew gund giş mezûn dibûn. Belê rast. Îja wexta dihatin dawetê alemek dihatin giş bê kertin. Erê. Mesel min ê hinek bila mala xwe tê hinek bila mala xwe neke yanî li gund wezeîn bû. Sê roj çar roja lê dixistin. Xwedê malê jî pê netisiya û her roj jî şerjêkirin bû. Tamam. Xêr pir bû. Berê rast. Îja wê em bibirana xeyo kes nizane hîn def hatî vê malê. Ka ra bi me re ser xênî lêxin sibehê. Erê. Îca me bine bê ka ew çi ye? Ew çi bû ser? Ser sibehê ji me rêxin berbangiya sibê. Berbangiya sibê. Ka ji me rêxin ji bo alem bibihîzin ku nû def hatî vê malê. Belê rast. Ka em ka em bibihîzin bê çi bû? Wey saet xweş destê we sax be. Aya îja alimê dibîst Erê. defa tî vê malê. Ha ha. Dawet heye. Dawet heye. Îja wê bûka xwe girê dana, qîza xwe girê dana, xorta xwe hazir kirana ya heyanî taştê dixwarin wê bihatana îja. Dîlanî. Dîlan hebû. Dîlanî. Me îja lê xistaya heya nîro. Nîro pê de me bihatana me yê firadan xwaraya. Şixulê saetekê em ê carê mayê re lê xista heya esir, esir û pêv îja cirîd bû. Swar dadiketin cirîdê. Belê. Heya ber êvarê, ber êvarê îja em dihatin me şûr dixwar û ji bo re pêv îja lê xistin bû heya nîvê şevê. Heta nîvê şevê. Baş e. Destê we sax be. Em ê nekî komêntên temaşevanan ji xwe kekê Derwêş silavê ji we re dişîne. Her wiha Mihemed Şerîf Baravî jî silav ji bo te jî ew jî li bajarê Amûdê ew jî amûreyan çêdike û mamostakî baş li sazê dixîne. Silav ji bo çi kesên li dervî welat Lazgîn Darî kurê Rehmetiyê Rifet Darî silav ji bo te jî kekê delal. Silav ji bo wan tev da bi rastî gelek name ji me re hatine eger em wan bixwînin gelek gelek in û ez hêviya min ku taga ji hev re çêkin ji bo hevalê we jî bibînin hem jî yanî karibin li ser rûpelê xwe jî bi par ve bikin ji bo ji vê şevêrka xweş hûn bêpar nemîn hêdî hêdî em derbasî naveroka vê vê çanda xweş ev ev Yanî her du amûreyên resen, bingeh û kulturê me yî kurdî yê xweş yê resen. Em bi hêvîn ku nifşek derkeve ew jî xwedî li vê aletê derkevin, xwedî li zirnê, li daholê, li tembûrên berê yanî xwedî li aletên xwe û amûreyên xwe derkevin. Em bêjin ji xwe berî em derbasî xelekê jî bin, Me pirs ji her du mamên delalî kir ku zarokê wan kesî ji wan negirt yanî bi rastî wan ji bavê xwe girtin lê wan jê negirtin. Em tiştekî din ji we bibîzin lê pirsek din ca min ji xwe re vegerin hinekî kesên ku ji wan we ezber kir kesên ku we fêrî vê amûreyê kir em ê tiştekî din ji diyarî guhdara bikin em ê wê pirsê dû re ji we bikin. Ana hûn ê me me berbang me bihîst bê çawa bû ana bi dû di çi bû? Îja dûr kurmancî bû. Ah kam lê guhdar bikin bê çi bû? Wey saet xweş, destê we sax be. Em ê niha beşek din em ê xwe bavê navê me ji bo re bisirên. Hinekî me dixwest hinekî bênvedanekî. Ev jî dîlana kurmancî li ser vê dikirin. Îja bi şexê pîrek çekê kurmancî li wan bû ev tezî şûhiyê wan gulikê wilo pê ve bû ca tenê kuro rewşek da rewşek da. Erê rast e. Welleh. Cil û bergên wilo rengerengîn bûn. Û ca tenê giş jî şefê egal zilam û ew pîrik jî çekê kurmancî hûşkê wan digiha erdê. Erê. Xwedê hinek jê keçik min dîtin porê wan digiha erdê. Rast e. Porê wan gî dirêj bû. Berê rast e. Eh. Tiştên berê gelek xweş hebûn yanî cil û bergê wan jî meselen kirasên qedîfe hebûn, şal hebû. Şal hebû, qedîfe hebû. Girêdana Amûdê ji xwe tê navdar e, girêdana Amûdê jî pir xweşik e. Û de dîlanên devera me jî ev bû yanî bi rastî gelekî xweş bû. Ev ev yanî ji wê fetra yanî qunaxa di navbera piştî sibê heta firavînê bû. Heta nîro bû. Baş e. Yên li me temaşe dikin ji xwe kekê Derwêş dibêje kirasê te me lese û xwe diya xizêmê heger înşallah îmkan hebe ji xwe wê diyarî we bikin wê stranê. Çi komêntê hebin jî em yanî berbiçav dikin li gorî îmkanê jî em diyarî we dikin. Silav ji bo we tev da jî mamê min bavê Ehmed silav ji bo te ji vir hetanî Mêrdînê Midyadê Bakurê Kurdistanê. Li vir gelek silav ji we re hatine. Ehlen û sehlen. Êk em naz bikin û naz nekin. Silavên me ji giş her hene. Tev da re jî kêfxweş in ku hûn jî li me temaşe dikin cihê razîbûna we be ev bername. Ji xwe dubarekirina vê xelekê jî roja duşembê demjimêr 6 û 7 êvarî tê dubarekirin. Hûn dikarin dîsa jî li me temaşe bikin ser weşana zindî Bûyer Erebî û niha jî hûn li me temaşe dikin bi şêweyekî zindî û rasterast. Bername jî bernameya Milk û Saman e ji wateya wê xuyayî milk û samanê me yê kurdî. Kulturê me yê kurdî em di hundirê vê stûdyoyê li ser vê masê dengbêjê me destê xwe didin ber guhê xwe hem jî li saza xwe didin hem jî li aleta xwe didin li vê stûdyoyê diyarî we dikin hunera resen li ku hebe li ku hunermendek hebe em xwe digihînê dê ji bo di bin xizmeta gelê me de ev gelê me hêja û du hunermendên di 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 Kesên ezîz li ber dilê min îro hazir in, em spasiya we dikin. Em bên berî ku niha derbasî xelekê jî bibin we behsa hin dengbêjên devera we dikirin, hin jî pismamên we bûn ba yanî bavê we jî we ev û ev jê girtî. Karin behsa wê bikin ji me re kî hebû berê? Berê cem me Ezo bavê Ferhan hebû. Rehma Xwedê lê be berê. Mecîd bavê Emîn ew jî wek wî bû belkî zêdeyî wî bû. Se'dûn hebû Se'dûn bavê Fêsel wana hersî mielimê ê yanî ez bi xwe li ber destê wan elimî. Belê. Ha. Îja dawetê wan uşaxê ne wek niha bûn. Wexta em diçûn daweta xelkê dibîst em hatin wellahî dengê wan ketî guhê min gotî em îro hatin dawetê em ne ket ji me re hatiye em ne mezûm in. Me bihîstî hûn hatin em ji bo we hatine. Ji bo me dihatin daweta. Rast e. Îja wî çaxê te dî ev tiştê wilo ji niha pêşketî tune bû. Def û zirne bû. Dengê def û zirneyê heya ciyek biçayê bê kira bê xira dihatin. Bê ker dihatin. Heyanî em navê wan nabêjin te dî em ji xwe pê em navê wan nabêjin bes jî mesela wan dibêjin. Belê. Di doj Amûdê ku dengê defê hat me ji Xelê. Aha. Gundê Xelê erê. E. Ku em her du ku em tazîn idû. Ku min ji xwe xeftanek ji derkê anî, ku wî ji xwe çakêtek ji derkê anî û kirasek ji derkê anî. Wisa xelî ku hekê di sê wereqe jî di bêrîka me de ne. Ku ê min xeyo ku min xeftan anî bê qemîsî. Ku lawî çilo bikim la welleh bê qemîsî nab xeftan. Ku rabû min quba qemîsekî Min di bin xeftan dixist stê xwe. Quba qemîs ne qemîs e, quba wî tenê îro. Û em çûn dawetê. Ji bo temaşevan jî bibîzin kêfa wan pê bê. Û em çûn dawetê sê roj çar roja wê lêxin. Got xeyo em du roja man em piskilêt in. Û em piskilêtê xwe birî malekê. Got em du roj sê roja em li wê malê man. Got me û keçikê me hevdû dî. Kêfa me ji hevdû re hat. Got keçik got ka me ana wê çaxê to li xwe bar bi ser serê wan diketin. Got yaxê ana va çekê we gemar girtin ka min çekê we bişon. Çilo çekê me bişo. Va qemîsê te gemar girtiye qemîs ji xwe bi tenê yî. Got min ji hevalê xwe got wala hevala me hesiya bira ku. Xwedê qemîs derxîn me metikî. Ew ji eşqa dixwestin ku hazir bibin. Hazir bibin. Vê vê govenda xweş û saza xweş. Belê. Got Xwedê em hatin me her du bizijê em ketin hewşê me biskilêtê xwe derxist û em çûn. Ji xweşbûna wê çaxê saz kêf hebû. Eşq hebû. Berê berê rast. Û wek niha wilo tiştê wilo tune bûn. Belê pêş. Yanî alem giş wek wek dilekî bû wek Berê rast e. Ew dilpakî hebû berê rast e. Baş e piştî firavîn notxwar îca çi lê diket li dawetê? Em îca rabana ya me îca wê yextiyar wê vehewiyana gota ka ji me kerboz lê xîne. Aha. Kerboz. Çawa yî kerboz? Kerboz ana ê ana kirine şêxanî. Aha. Ew lê dikeve li ser zirna ana û karin merçekî lê xîne. Kerboz ana kirine şêxanî. Erê. Îja miqam miqam jî zêde çê kirine û bûne şêxanî. Em karin tiştekî Îja em karin kerboz em ana lê Kerboz em îja lê xîne. Kerem ke. Yani eva em qemê kevn in vana ha. Ey gilkî kevn in. Tiştê hey vana ê kevn ana ê tu cahilên har. Nifşê me nizanin ha. Nizanin. Erê. Em lê guhdar bikin ji bo temaşevan û guhdar jî nas bikin çiqas kulturê me zengîn e. Wey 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 destê we sax be û hestê we jî sax be. Ev jî digotin Kerboz. Kerboz. Kerboz îca wê şerê hevdû digirtin dîlana wan ne wilo heleqe dikirin. Wilo dibûn rêz ser bêndera ew ca ew rewşa wê û giha û ew Wilo bi giranî. Ca wilo giranî. Rîz û xor dest ketin destê hev de. Îca dîlana wê tişkî ferz bû ferz bû. Baş e ev jî ev jî beşek me nizanîbû. Yanî îro roj em dibêjin belkî Şêxanî lê tiştekî xweştir e ji Şêxanî, girantir e jî belkî Girantir ka e. min nedîtiye nê min me bi xwe nedîtiye Erê ew ew qisa wê na. Ya bo ne Erê. ê wexta we yî, ê Na. wexta me yî va ya. Pir xweş bû rastî. Ji xwe mebesta me jî ew ku miletê me nas bike hetanî çi astê ev kulturê me, folklorê me zengîn e, bi dîlanê xwe, bi govendê xwe, bi stranê xwe, bi dengbêjê xwe, bi şêwazê lêdanê ji cîkî heta cîkî. Em ê bên vêna. Ji xwe niha zirna devera vê mintîqê em bêjin hûn gundewarê Amûdê bûn, li Amûdê bi xwe bûn. Yên herema koçera em bêjin. Zirnê wan ne wek ê me bûn. Zirnê Efrînê ne wek ê me ne. Na. Çi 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 ferq dike ji me û wan li ser ê vê meqamê? Xwedê min e yanî firqî gelek e. Ana xwedê koçera zirnakê gelekî xweş lê dixîne. Erê. Lê dixin. Û dibê wîzû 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 yanî meriv tişkî ji wan fêhm nake. Em bi xwe ji wan ew bi xwe ji wan fêhm dikin. Berê rast e. Bes em ji wan fêhm nakin. Erê. Rengê şahiyê we govenda we mesela em bêjin dîlana koçerî li vir lê nakeve, li wir lê dikeve. Em bêjin di gavî li wir heyî li vir lê nakeve. Serhawen hene li wir hene li vir tune ne. Erê. Ê me jî anha ev dîlana me li cem wan tune yî. Derboz cem wan tune yî. Berê berê. Sêwreklî hebû sêwreklî li cem wan tune yî. Erê rast e. Ev dîlanê me kurmancî Lê zirnê we ew eynî zirnê we yek in yan nefsa hev in? Ew jî ji darê mişmişê wek vê û nefsa baş e. Ev jî tiştekî xweş bû bi rastî me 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 zanîbû. Yanî em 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 we me fêrî wê jî kir yanî. Temaşevan û guhdarê me yên li me temaşe dike hêviya min ew e ku hûn programê bi parve bikin li ser rûpelê xwe yê taybet. Ji bo dost û hevalê we jî ji vê xeleka xweş û ji vê şevêrka han jî bêpar nemînin. Nameyên we tev da ez dibînim. Silav ji bo we tev da yên li hundirê welat li dervî welat. Em hêvîn in ku ev bername bi dilê we be, xeleka me bi dilê we be û mêvanin sivik bin di şevbihêrka we de. Em nêzî yanî em bêjin sêribê xeleka xwe jî dibin me baş tiştin hene me nas kirin. Di demên berê de apê Hemûd wextê hûn diçûn pêşiya bûkê yanî bûk ji mala bav derdixistin ew çi lê diket çi yanî çi dîlam û çi çi serhawe lê diketin? Ew jî Dîlan nêdikevîn ew dîlan li me nedihat. Erê ezif bû wilo we lê dida. Wek çi perçe we lê dixistin mesela? Ew jî jê dibêjin wan digotin Hesen Daxî. Aha Hesen Daxî. Hesen Daxî wek mesela dîlana mala Xidir Axa. Ha ha erê erê. Dîlana mala Xidir Axa. Dîlana dibê Milanî. Milanî. Milanî tenê mala Xidir Axa. Heyanî bûk peya bin. Berê rast e. Ew çawa bin karin tiştekî ji wê jî bibîzin yanî belê kerem kin. Wey saet xweş destê we sab. Ev berî demekê di nekî ser Facebookê jî min dît ti perçeyek hevalekî me li ser înternetê de xistibû gotibû evaya dîlana mala Xidir Axayê tenê bi wa taybet bû. Baş wilo şopand eynî vê dîlanê dê dixistin û zilamên bi emr mezin, bi kiras û gelabî wek mamê min bavê Ehmed apê min Fewzî ji ji Bakur ew jî niha silavê me jêr hene wî jî digot got xweziya min bi wê dîlana gi zilamê bi emr mezin, bi kiras û bi destmal û çawa ku wilo dîlan Min dikirin. dî evaya îca wê çaxa ku min ev ez bi wan re bûm ew sûrevanê qehreman bûn Berê. û dawet lê dixistin. Ji te meztir bûn bi emr berî te. Emr min meztir bû ez cahil bûm Erê. min bi wan re defê dixist. Aha. Me dawet tirbatî lê dixist daweta Mela Xidir Axayî. Aha. Axa giş vehewiyan Axê hatin. Milan e. Eh. Erê. Vehewiyanê Osmanê Axê ji Cemîl Axa got rehma Xwedê li wan tev dabe. Li rehma Xwedê li wan tev dabe gişî ya Rebî mirî hazira li wan jî bin. Got Cemîl got çi got wela min zû de ev dîlana te min nedîtî dîlana te a mala Xidir Axa bi lêtî têra bi lêxînê. Ez para ji te lêxim tê dîlanê bikim. Belê. Rabûn, Xwedê ew di sê heb rabûn. Îja ê wî ne ji xwelê dîlanê bû ema a wilo dirijifî. Hingî reqosî bû. Kesek wek wî ji reqosî tune bû. Min pêr li destê xist. Got wê êg êg nizanî ba lê xista digot kaka ba filan kes veya nizan lê xebera dikir yela. Veya malê li be'l û dûr belavî. Eşkere ne fedûn le tu. Got ka got îja navê bavê min Xelo bû jê digot Xelo. Got Xelo Xelo got jî gola were sê Mehmûd bû got nikar lêxî got nizan lêxî. Îja ba min defek lê dida. Alim ji ber me hewlo ji ber defê wilo dibûn. Îja bavê min hat got la tu nizanî ya xê xwe Dîlana mala Xidir Axa ne wek ak tu dibêjî. E îja wî lêxist Dîlan wê çaxê îja min nas kir îja wê çaxê çi wan çi lêxistiyê Min ji ber wan girtî giş. Ya vê dawiyê ez îja elîmê zurne jî îja heval mevalê min cehelê wek min pir bûn. Îja zurne ji wan digirt send digot ka biz Mehmûd Berer mer lêxîne. Kekê Hisênê Eyo nivîsanî dibêjî ji bavê Kerem re dibêj Bişaro lêxîne. Îca nizanim Bişaro çi ye. Bişaro Şêx Hisênê. Şêx Hisênê. Slavê kevnên wan e. Aha slavê me jê re ne. Berê kerem kin. Ew ew Bişaro hûn dikaribin ji me re behsa Bişaro bikin ew çawa yê? Bişaro jî ewaya dîlana wê baş qey. Aha. Wek wek dîlana kurmancî yanî? Wek kurmancî îja evaya xas ê cê me ê birayê me ê cem me ê Qeza Çuxê Merkezê Gondor Çetelê Qeza Çuxê evana ew li xwe rû diketin destê hevdû dîlana Bişaro a wan bû. Kam lê guhdar bikin? Kam lê guhdar bikin. Wey saet xweş. Ev jî qefla wê ye bi vê dimê tê. Ev jî a Bişaro bû îca wexta ku ew diketin zitî hevdû de. Ew jî rewşek bû, rewşek bû. Ferz bû. Pir xweş bû. Îca ana waya giş ana tên ber çavê min wek ana wek televîzyonê tên ber çavê min. Erê. Yanî kî me dîn em baye gerek ana ana ne dinyayê bana. Ew tiştê xweş kir me der bas Tiştê xweş gelek çûn erê. Me wan dawistin. Me wan dawistin îca tê bîra me. Tê bîra we. Heyak ana bag negota nema hat bîra me îca tê bîra me re dilê min re lê. Belê. Digotin berê dîlana çeçanê hebû. Çeçanê vê dawî derketin. Vê tawî derket. Dû bi dû vana de bû yanî. Dû vana derketin. Çeçanê ne gelkî kevn. Ne gelkî e. Silavê me ji çi kesê li me temaşe dike yek bi yek jî spasiya we dikim ku hûn nana li me temaşe dikin li me guhdar dikin. Bernameya min ku saman e heftane ye û Yanî taybet e bi hunera kurdî, folklorê kurdî. Hunermendên me jî hazir dibin di hundirê stûdyoyê de ji bo we di xizmeta we de nin. Em di xizmeta miletê xwe de ne. Ciyek ew lê. Her hebin wela. Em misteed in. Bê çi miqamî, çi ci. Mamoste, Hûn her hebin wela. Em ne milkê xwe tenê ne, em milkê vî miletî gişî ne. Hûn her hebin wela hew Xwedê ji wilo bê ve em nexwaza em şekî bêjin. Em milkê vî vî miletî gişî ne. Wey wey Xwedê emrê dirêj û selametiyê bide we inşallah. Ev çi ye ev aya ev Kurd e. Belê. Li her derê bas ku Kurd e. Belê rast e. Êg qîmetê veya girt qîmetê Kurda digire. Her hebî Ez ne ji xwe tenê dibêjim. Çi însanê êg li vî sazî dixe ez çavê wan maçî dikim dev jê beranedin. Her bijî wela rê wela. Êg li defê dixe ez çavê wan maçî dikim dev jê beranedin. Heya êl tembûrê xe, heya êl ribabê xe, heya êl çi xe ez çavê wan maçî dikim ew her sazî kurdî ne. Evana em bi van kurd in. Wexta ku ev herin em ne kurd in. Belê rast e. Em ê em ê herekê bi derkê bi ser em ê herin. Bi rastî di riya bernameya me de û di riya Bûyer FM de jî em dixwazin li ev banga te û peyama te bigihê ku nifşek derkeve xwedî li vê aletê derkeve, xwedî li vê amûreyê derkeve, filiklorê me yê, dîroka me yê Yanî em em wê winda nekin, yanî wê ji bîr nekin. Her hebin destê we sax bin welayî we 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 yanî şeva me xweş kir û geş kir. Em hêdî hêdî ji xwe ber bi dawiya xeleka xwe jî diçin. Di êvarî de çi lê diket? Piştî ku firavîn dixwarin û ja bû ku çi çi dîlanên êvarî de hebûn wek çi û çi hebûn? Îja em ê rabana ya Li gokan ji me Sêwreklî yekînî. Sêwreklî ana li cem tune. Ka ana kî vê dîlayê? Ev tune ye. Me nebihîstiye. Me îra Sêwreklî war rê xista heya alim di cemî. Di moxta govendê me îra govend xista. Ev çi bû? Ev ev şêwazê wê Yani lêxistina wê çawa bû ava? Belê ji bo guhdar jî sûdê jê bigirin ji bo ji nas bikin jî. Wey saet xweş ev jî Sêwreklî. Sêwreklî bû. Mubarak giş miqamê kevn e Sêwreklî. Baş e ji Tişkî ber nuh lê nehatiye. Rast e. Niha li vir birayekî me nivîsandibû digot ji bera ji me re çi lêxin nizam navê nivîsandibû min dixwest ez nas bikim wê jî bê ew çi yanî Her dîlan her dîlanek jî şaxê wê hebû. Şaxê wê. Her deverek jî şaxê wê dîn hebûn wek. Her dîlanek reqsa wê hebû. Her reqsa wê hebû. A nav reqsa wê başka bû ne a kurmancî bû. Rast e. A bi şax ne a kurmancî yî. Ez bawer im dibêje aha kekê Selah dibêje di dawiya wê de eger herine pêş lê din înşallah eger îmkan hebû derfet hebe ji xwe em ê wê jî lêxînin li ser çavan. Ber bi dawiya programa xwe diçin ez gelkî kêfxweş im îro Mamê Mehmûd Bavê Kerem û Mamê Mihemed Bavê Ezîz hazir in. Gelekî wesiyan ji Amûdê hetanî vê dê em hatina wa bi xêr dikin û pîroz dikin û gelekî kêfxweş im îro ew di nav me de ne vî karê pîroz dikin hetanî vî emrê hanê ser 60 salî re û guhîn yanî vî yanî vê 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 amûrê bi kar tînin û di xizmeta gelê xwe de ne tim û tim hazir in Di kêfxweşiyê de hazir in ev şekil. Hetanî em karibin rahêjinê em ê lê xin. Wallah her hebe. Heta em karibin. Înşallah Xwedê emrê dirêj bide we û sihet û selametiyê jî bide we. Îca temaşevanekî nîsan dibêje bila bisirên jînekî pê re. Me got em karibin tiştekî lê xin mamê Mehmûd karibe lê xî jî em ê di ber kak em karibin tiştekî bêjin em ê pê re bêjin. Ka bê çi çi hûn diyarî temaşevanan dikin em ê jî tiştekî em karibin em ê pê re bêjin. Hinekî tebeqa wê jî bilind e jî lê em li gorî nikarim em ê bêjin. Baş e kerem bikin. Berê, berê rast e. Tamam kerem bikin. Ji xwe. Ay ho lê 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 de lê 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 de lê lê ê tew lê gidiyê sitarê lê gidiyê nicûda lê gidiyê nicûda kînka mij balê derket lew kember da ser qebûta were kilê were kilê lê tew kerba vê nezanê. Ay ho cuda bêdo mêdo cuda bêdo mêdo lew texlek min yek ji wê do lek min yek ji wê do lew ketim hewşa bavê do lim hewşa bavê do lew qul li pîm ser sîngê do were kilê were kilê lê tew ker bavê nezanî. Ay ho Were kilê were kilê lê çewker bavê nicûda Were kilê were kilê lê tirim bêla hidûda Were kilê were kilê lê kinka mij malê derket Were kilê were kilê lê kember da ser qapûta Werek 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 lê çewker bavê nezanî. Ay ho narê narê narê. Narê çewlê lê lê narê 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 çewlê lê lê narê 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 çewlê lê lê narê Qîza Elo hezarê çewlê lê lê narê Min çavê belek xwarê çewlê lê lê narê Sersênîka savarê çewlê lê lê narê. Narê tijmalî bava narê narê tijmalî bava lê narê serî li min kir silava lê narê serî li min kir silava lê narê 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 tevlê lê lê narê. تشفيقة وهلا ليش اخوك للمتشفيقة وهلا كراسورك للمزل فيديكا وهلا تبرأ موسم شوقية بدزيكا والله. شوقو بجادية وهلا بخيري قد يانو بجادية وهلا سني بزيري بابي كرم ما شاء الله وهلا سني بزيري بابي عزيز ما شاء الله وهلا جيبا بدر وويلي دروتي وهلا جيبا بدر ويلي دروتي وهلا. شوقوك للمتشفيقة وهلا تبور صوريك وويلي زلفتيكا وهلا تبرأ موسم كشكو كيف بدزيكا وهلا تبرأ موسم قديانو بدزيكا. وسباج وري دسي وصغبي ونرهبن. كيف الجيبي ونصابن بافي دروي كي درويش تبيجي حلقه بمددي براسي. او تبيجي بدلوي شخوا جهه راضي بونا و شخوا جه كيف خوشي ام هەگەر ئەم بەرنامە بدلێ وە بێ شخوا ئەم کێف خۆشن میوانێ مەژی کێف خۆشن دبن خزمەت ئەوە دەنە تەماشەوان هەم بن بلند بن. ئەم بەر بداویا خەلەکا خۆ بچن دەسێ مژوە نابێ نزام هەگەر دەسێ وەژمە دبێ ئەم نزانن. خەلەک تایبەتی ڕۆ خۆش بوو بڕاستی. شو هەی ئەمێ بهنێک موزیک دیساژی ئەمێ بداوی بکەن. ئەز سپاسیا چ کەسێ لمە تەماشەت کرد کە حسێنە یۆ سلاڤ ji te re برای دلال درویش عبدالعزیز gelek سپاسیا شیخ حسین. سلاڤێ مشتر هەنە برای دلال گوندەواری عمودی ez باوەرم. سلاڤێ مەژێرە ji çetelê yên ku bi parve kirin yanî muşareke kirin jî destê we sax be. Ez spasiya her du hevkarê xwe jî dikim Arîno Palo û Hîloz Elî jî li ser weşana zindî dîmenik paqij û dengekî xweş jî heta ji hatin ku bigihînin we. Bi we re bûm ez Îmad Xelef li pişt maykê ez kêfxweş im îro ez jî înşallah mêvanekî sivik bûm di şevbihêrka we de. Bi hêvî min rojên bê jî Xwedê emrê dirêj bide her du mamê min î delalî ku em karibin carin din jî di rojên bê de di rojên buharê de û havînê de înşallah Demek din jî dem karin wa bikin mêvan bi şêweyekî xweştir û temîztir. Ez ê maykê bidim wa û min ê bê ew çi diyarî we dikin spasiya we û xatir ji we dixwazim li benda me bin heftiya bê di xelekek nuh û mêvanin nuh jî lê ji bîr nekin dûbarekirina wê jî roja duşemê saet heftê êvarî li ser weşana zindî Bûyer Erebî jî dûbare dibe. Ez maykê didim spasiya her du mamê xwe yî delalî dikim bê hûn çi bêjin hûn çi diyarî we dikin kerem bikin. Min got em ê herin pêş em ê Bê bi dawî bikin belê kerem bikin. Û em em silavê xwe ji çi kesê li me gudarî dike, em silavê me li wan hene bere em nizanin navê bi filan û filan filan em navê wan nabêjin. Em yekî bêjin di duan nebêjin çê nabe. Hema silavê me li gişa heyî ji vir hetanî Elmanya, Holenda, çi Belçîka, çi kesê li ji derve. Her hebe walla. Silavê me li gişa re heye. Her hebe saet xweş. Bi alîkariya Îmad. Wey win sax bin spas destê we sax kerem bikin. Melê digo nabe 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 qîza nabe. Lê Edûlê Eyşa lê lê wayê Ereba em dilê were te. Qurbana bahçemi diyar be.